Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve'l akibetu lil muttaqin. Ve la udvane illa ala'z zalimin. Ve's salatu ve's-selamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Gelê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz bi bernameyeke nû dîsa em li pêşberî we ne. Di Sûrê Necm ayeta 52 de Rabbê Alemê ferman kir û got, Estaizu billah, Ve qewme Nûhin min qebl innehum kânû hum azleme ve atgâ. Sedeqallahul azîm. Beriya wan gelê Nûh jî biriye helakê. Bi rastî ew zalimtir û hartir bûn. Rabbê Alemê di vê ayeta han de sebebê helakbûna qewmê Nûh aleyhîsselam ku gotiye zalimtir bûn û hartir bûn. Ji ber wê yekê Rabbê Alemê wan bire helakê. Di vê ayeta han de peyvikeke balkêş heye ku ew jî etga yanî taxa, peyvika taxayê, tuxyan, di Qur'ana Kerîm de di gelek ciya de derbas dibe ku ev nakê sebebê helakbûna însana û qewma ye. Malûm e ev taxa ê ku vê taxayê dikin ji wan re tê gotin taxût. Taxa ewan însanê ku heddê xwe derbas bikin. Te dî çawa ji avê re sênc û bend hene, dema ku ew av wê sêncê wê bendê derbas dike, ji wê re di erebî de tê gotin taxa. Îdî mesela dibêjin el behru taxa. Mesela em bêjin behr, em bêjin taxa yanî heddê xwe derbas kir em bêjin es seylu taxa, lehî mesela ku rabû jê re jî bêjin taxa. Ya jî bêjin ed demu taxa yanî xwîna însana keliya, fûriya em bêjin heddê xwe derbas kir vî şiklî. Ji bo gelek çîşta vê peyvika hanekê bi kar tînin. Dîsa di hedîsê Pêxemberê Xweda aleyhîsselatu wesselam de jî em vê kelîma han em dibînin. Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam di hedîsekî de dema behsa roja qiyametê dike, êdî pirsek cihê tê kirin gelo em ê Xwedê bibînin yan jî nabînin. Ew hedîsa ku behsa vê mesele hanekê dike, di wir de Pêxemberê Xweda aleyhîsselatu wesselam dibêje, Weyetebi'u men kâne ye'budu't-tewâgîte tewâgît. Dibêje, ewan kesê ku em bêjin evdîtiya taxûta dikin, ew ê pêşiya taxûta dibin, ew ê di pişwanakê de ew ê herin. Dîsa ji Ebû Mûsa el-Eş'arî, Ebû Malikê Eş'arî jêr hedîsek hatiye rîwayetkirin. Dibêje Pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam yanî gotiye dema ku însanek beriya ku raze ji mislimanan re ev tewsiyanekê kiriye gotiye Amentu billahî we kefertu bit-tewagît yanî min îman bi Xweda aniye û min taxût jî min înkar kir ez we înkar dikim. Dîsa hedîseke dî jî ku Pêxemberê me gotiye La tehlîfû bit-tewagî we la biabaikum Gotiye bi bavê xwe û bi taxûta û tewaxiya win sond nexwin. Îja ev taxût çi ye ev taxûtê ku ev taxaya ku dibe sebebê helakê ku Rebbê Alemê di Qur'ana Kerîm de di gelek ciya de behsa wê kiriye her wekî di vê ayeta han de jî. Îmamê Teberî Xweda jê razî be malûm e Îmamê Teberî em bêjin seydayê mufessira ye gotiye Taxa, ta, taxa, taxût yanî ew ê ku heddê xwe derbas dikin. Kî li hemberê Rebbê Alemê ew sînorê ku Rebbê Alemê daniye derbas dike û ê ku ji xeynî xwe da ji hinekî dî re evdîtiyê dike jê, jê re tê gotin taxût. Û mesela em bêjin Îmamê Nesefî Xweda jê razî be, gotiye ew ê ku di kufra xwe de israr dike Û ew mayê ku Rebbê Alemê gotî, em bêjin dijî wî de tevgere. Mesela Îbnî Kesîr gotiye Xweda jê razî be, gotiye ku ew ê ew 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 ê kesê ku ji kîtab û sunnetê hukmê xwe nestîne û ji te re bêjin bi batil hukum bike, jê re tê gotin taxût. Yani ew ew ê ew ê ku tuxyaniyê dike. Îmamê Mawerdî Xweda jê razî be. Îca ew neke jî malûm e ev bêjin însanê bê tefsîr sûfî, tefsîra sûfî yanî ew manê îşarî digirin. Gotine di vê mana taxût her wekî sûrê Yûsuf ayeta 53 de ku hatiye gotin yanî nefs e. Malûm e nefs jî însana ji Xweda dûr dike. Ew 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 men ma tiştê ku dibe mani'ê ku însan bigihîje Rebbê xwe nefs e, ji bo wê yekê jî nefs taxûta herî mezin ew e. Îdî malûm e ev nakê alimê me yî berê ev gotine di mufesirê me yê berê van mufesirê em bêjin mezin. Îdî alimê me yê esrî jî malûm e Quran di her dem û zemanî de yanî xîtabê mislimanê wê esrê dike. Îca malûm e halê hazir di vê esra han de jî yanî alimê me yê esrî got tefsîra vê nakê jî kirine dîsa şopa şopa wan alima de çûne lê belê ji bo pêdiviyê vî zemanî jî wan jî hinek ray anîne ziman. Ew jî ev e ku yanî gotine yanî taxût Dibe ku dibe ku em bêjin şexsiyetekî zindî be li heyatê be, şexsek be. Yan jî dibe ku em bêjin rejîmek be, sîstemek be. Yanî însanek rabe em bêjin xwe mezin bihesibêne û însana ji riya Xwedê dûr bike û însan jî li pey wî herin ew însan dibe taxût. Yan jî dibe ku fikrek bibe fikrê taxûtî. Fikrê taxûtî. Îro evan evan rejim û sîstemê îro ku em bêjin xelaseke we de îzm heye ev tevî jî dibine taxût. Ji ber ku însana men'a wan ji evdîtiya Rebbê alemê dikin. Ev jî taxût in. Îdî ji bo vê yekê taxût yanî Însanê ku em bêjin yanî yanî çi çi sîstem bin, çi rejim bin, çi însan bin yanî men'a însana ji evdîtiya xwe da bikin û ez ji te re bêjim ya dibe ku ew însanê ku navê we taxût e ew bixwazin ku însan li pey wa herin evdîtiya wan bikin yan jî wê wê rejima ku ji însana re şanî wan dane kê ew ew rejim bibe sebebê ku ew însan ji riya xwe de derkevin. Tênî malûm e Yanî însan ew jî dibine taxût, dibine em bêjin xwe ew dihesibênin. Rojekî pêxemberê me aleyhissalatu vesselam malûm e dibêje ayeta kerîme dibêje ewanekê rahibê xwe, patrîkê xwe ji xwe re kirine Reb. Îdî di wê derê sehabî keye ew jî berê fille bûye. Dibêje ya Resûlullah dibê wela me ti carî me rahibê xwe, keşiyê xwe me ji xwe re nekirine Reb. Dibêje pêxemberê me aleyhissalatu vesselam dibêje Dema ku ewan însana ji we re çiçek digote helal e we nedikir, dibê belê. Çiçek gotine heram e we nedikir got belê. Hat bi ji xwe Rebbîtî ev e. Yanî eger însanek bêje ev helal e û ev heram e û rê ber we bixe û hûn jî bi ya wî bikin ew dibe Rebbê we ye. Îdî ev însan nabêjin em Rebb in lê belê bi tevgerê xwe, bi gotinê xwe îdîa Rebbîtiyê dikin. Mewdûdî Xweda jê razî be, Xweda rehma xwe lê ke înşallah alimekî mezin ew jî alimekî esrî. Gotiye ji bo vê mesela taxût û tuxyaniyê gotiye ê go îsyaniya Xwedê bike. Ew ê go ew ê go yanî bêje ez im ê hakim û malikê evdê Xwedê. Ew ê ku însana bixe efs ji xwe re ew taxût e. Dîsa gotiye taxût bi sê yanî bi sê şeklî yanî însana dibine em bêjin îsyaniya xwe de. Îsyaniya xwe de bi sê şekla çêdibe. Yek jî dibêje eger însanek bêje ez evdê Xwedê me Lê belê di emrê wî de emrê Xwedê pêk neyîne, dijî emrê Xwedê bitevgere, ji vî însanî re tê gotin fasiq. Ê di duwa, însanekî ku îrtîbata xwe û Rebbê xwe em bêjin qut bike, qut bike û xwe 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 bi çiçekî dî ve girê bide, ew jî jê re tê gotin kafir. Ê sisiya, însanek eger îsyaniya Xwedê bike û rabe însana ji xwe re bixe evd, ha ew jî jê re tê gotin taxût. Êdî bi her awayî van tiştê ku heta vêga me jimartin, dibê dema ku yanî toxyanî kir yekî, ji te re bêjim ew dibe taxût, dibe yanî dijminê Xwedê. Ji Rebbê Alemê her wekî destpêka ayetê de her wekî me gotî. Ji bo qewmê Nuh bêje we qewme Nuhin min qeblu innehum kanu hum azlemu we atga. Yanî Rabbî Alem bêje beriya wan me gelê Nuh jî me biriye helakê. He bi rastî ew zalimtir bûn û taxûttir bûn yanî hartir bûn. Yan emrê Xwedê pêk nedianîn îsyan ew ew sînorê ku Rabbê Alemê ji wan re danîbû Ew sînor em bêjin yanî derbas dikirin. Îdî malûm e qewmê Nûh her wekî Rebbê Aleme di Qur'ana Pîroz de jî gotiye malûm e emrê wan dirêj bû ji te re bêjim yanî Nûh aleyhîsselam ayeta Qur'anê dibêje 950 salî bi tenê pêxembertî kiriye ji van însanan re lê belê evan însanê hanekê Nûh aleyhîsselam derewandin, ez ji te re bêjim înkariya wî kirin û digel vê jî însanê ku em bêjin van însanê hanekê ji zarokê xwe re jî wesiyet kirin. Digot me ji bav û kalê xwe me dît, me bihîst ku ji me re gotin biya Nûh nekin, îmanê pê neyin, em jî wê wesiyeta ku dê û bavê me li me dike em jî li we dikin. Êdî Rebbê Alemê ev qewmê hanekê Em bêjin helak kir. Û meseleke balkêş jî di vir de heye, Rebbê Alemê ka bêjin 950 salî Nuh aleyhîsselam ji wan re behsa Xwedê kir wa dawetê bal gazî bal îmanê ve kir, evan însanan hanekê îman neanîn. Lê belê Nuh aleyhîsselam rojekî nebetilî, negote ya ev 950 salî ez dibêjim ev îmanê min naînin. Nuh aleyhîsselam dîsa jî wezîfa xwe pêk anî. Kengî got Rebbê Alem got ey Nuh Te xwe helak kir, îdî ev hew îmanê bi te tînin, hem bawerî hew bawerî bi te tînin. Îdî hê wê hingê Rebbê Alemê piştî ku ev ji Nuh aleyhîsselam re got, Nuh aleyhîsselam got ya Rebbî, got îdî tu van kafira tu helak bi hê nû derheqê wanekê de nifir kir Nuh aleyhîsselam. Îdî di Qur'ana Kerîm de di ayeteke dî de jî bêje, dibêje ew însan ne kor bûn, ew qewmê Nuh aleyhîsselam kor bûn. Yanî çawa kor bûn? Yanî heqîqet nedidîtin, Ewan ewan mesajê hinariyê ku ji Rebbê alemê dihatin nedîtin, qedr û qîmet nedane Pêxemberê Xweda aleyhîsselam. He? Ji bo vê yekê ev însana kor in. Însanê kor ne ku bi tenê çavînekê nebînin yan nedîtineke maddî. Însanê ku emrê Xweda, ayetê Xweda nebînin ew jî kor in. Ji xwe ayeta kerîme jî gotiye, Roja qiyametê di Rebbê alemê van însana kor heşr dike, dema ku ji wan re tê got wa kor heşr dike ev însanê han ji Rebbê alemê dipirsin, dibêjin lîme heşertenî e'ma, ya Rebbê çima te me kor heşr kir em ne kor bûn, ha ev însan ewan însanê ku em bêjin yanî pêxemberê Xweda nedîtine û wehya wî nedîtine ew însanê hanekê kor e. Îdî Rebbê alemê evan însanê hanekê helak dike, qewmê Nuh aleyhîsselam ê ku pê bawerî anîne wanekê xilas dike. Belê îdî baş digel vê Rebbê alemê kî helak kiriye? Ayet dewam dike, Wel-mu'tefiketu ehwa Fexeşşaha ma xeşşa. Û welat û bajarên gelê Lût jî serûbin kirine, vêca Xwedê bi serê wan de aniye ya ku anî. Yanî Rebbê Alemê qewmekî ku helak kiriye jî qewmê Lût aleyhîsselam e. Ku Rebbê Alemê wanekê serûbin kir yanî yanî ew bajar serûbin kir kesek ji wanekê Nema ji ber çi jî ev musîbeta hayê ku neanîbû kesê ser serê kesekî anî serê vanekê, ji ber ku evan însanan jî ew tiştê ku kirine ku em jê re bêjine lûtîtî yanî dev ji pîreka re diberdan dûrî huzûra we yanî miamela pîreka bi zilama re dikirin, Rebbê alemê van însanê hanekê em bêjin helak kir. Digel ku Lût aleyhîsselam ji wan re tewsiya vê kir ku yanî werin werin wisa nekin, ev tiştê hûn dikin tiştekî neqenc e, ev fehşa ye, ji te re bêjim yanî vî tiştê hayê neqenc hûn çima dikin, hûn çima bê emriya Xwedê dikin. Digel ku Nuh aley Lût aleyhîsselam wanekê şiyar jî kir, evan însanê hanekê biya Lût aleyhîsselam nekirin û Rebbê alemê wanekê bi vî şeklî ser û bin ku wanekê helak kir. Ha îro bi xwe jî ev erda ku Lût aleyhîsselam hatiye helakkirin li li Îsraîlê li wê derê nêzîkî Îsraîl li cîkî ye bêjina Lût Gölî ji vir e. Hê jî ew ciyê ku hatiye helakkirin ji ji derûdorê xwe nizimtir e çiqas em bêjin binê erdê de kûr e. Yanî hê jî însanekî ku îro em bêjin evan însanê zana û em lêkolînerê îro dîsa ku di wir de keşf û. Lêkolîn kirine, gotine ev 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 erda ku ev îşê han bûye, em bêjin di kêleka wê de erdek heye. Tiştek tune lê belê li wir tiştek bûye. Ev jî elamet e ku tiştekî mezin li vir bûye. Yan lêkolînerê îro jî ev nakê em bêjin keşf kirine, tesbît kirine. Êdî Rebbê Alem bi vî şiklî wanakê helak dike. Ev Sodom, Gomorra dibêjin deha bajar in. Dibêjin qewmê Lut aleyhîsselam vî şiklî em bêjin wisa Rebbê Alem bi ser wan de kevir barandin, milyakat bi ser wan de kevir barandin. Dibê her bajarekî em bêjin du bajar bûn Yanî bi hezara însan Rebbê Alemê wanakê helak kir. Di rîwayetekê de dibêjin her bajarekê de 5000, rîwayetên din jî zêdetir in, lê belê bi hezara însan Rebbê Alemê di vî gundê hanekê de wan helak kir. Îca ayet dewam dike, Febieyyi âlâi rabbike tetemârâ. Îdî vêca ma tu di kîjan nîmetên Xwedayê xwe de dikevî gumanê de? Yanî ey însan, evan Rebbê Alemê ku em bêjin, yanî ev ayetê ku Rebbê Alemê em bêjin şanî we dide, hûn çawa em bêjin yanî wanekê nîmetê ku Rebbê Alemê daye, hûn çawa hûn van nîmetê hanekê hûn înkar dikin? Hûn ji te re bêjin li hember Rebbê emrê Rebbê xwe, Rebbê Alemê gelek qencî nîmet da van vî van qewmê han jî, yanî we nîmet ji ser wan da baran. Digel vê jî evan însanê hanekê Li ew nîmetê Rebbê xwe em bêjin yanî înkar kirin ha Rebbê Alemê dibêje ewan însanê ku em bêjin nîmetê Rebbê xwe înkar kirin ka mejin Rebbê Alemê çi tîne serê wanekî win jî yanî win qedrê van nîmeta bizanbin win em bêjin yanî win nekevine gumanê de win nekevine şubhê de Rebbê Alemê çawa ku ewan qewmê ku em bêjin Beriya we nîmet dabû wan heke ku nîmeta herî mezin jî nîmeta pêxembertiyê ye. Evan însanê hanekê ew rîsaleta pêxemberê Xweda eleyhimselam em bêjin înkar kirin. Hâzâ nezîrun minennuzuril ûlâ. Ha ev pêxember ji hişyarkerekî ji wan hişyarkerên pêşîn e. Ha di vir de yanî çawa ku Rebbê alemê em bêjin ji pêxemberê yekem Ji însanê yekem Adem aleyhîsselam heta îro ku pêxember şandin û ez ji te re bêjim yanî bi wasita wanekê em bêjin ew kir yanî însan şiyar kirin Rebbê alemê îro jî bi vî pêxemberê aleyhîsselam ev ev însaniyet em bêjin şiyar kiriye. Îdî çawa ku wan wan qewmê berê evan hişyarkera van pêxembera înkar kirin guh nedana wanekê Îro eger hûn jî hûn guh nedin, Rebbê Alemê ew ê ezabekî bi ser we de jî ew ê bibîne, bîne, ew ê we, em bêjin, poşman bike. Îdî hûn jî rabin ev pêxemberê ku min ji we re şandiye û ji te re bêjim, yanî hûn lê guhdar bikin. Ezîfetil azîfe. Çima jî qiyamet nêz bûye. Yanî ewa ku nêz dibe nêz bûye ku ew jî Qiyamet e. Yanî ew ê Rebbê Alemê ew ê qiyamet malûm e. Mana qiyamet yanî xelas xelasiya xelaseka vê dinyayê ye. Êdî pişt wê re hûn poşman jî bibin poşmaniya we feyd feydekî nade we. Ew roj ew ê were bi ser we de. Êdî wê rojê poşmaniya we jî feyde feyde nade we. Leyse leha min dûnillâhi kâşife. Xwedê, Xwedê pê ve tu kes nîne ku qiyametê rake. Êgo qiyametê bîne, êgo qiyametê rake her ew e, êgo qiyametê bîne meydanê ew e. Yanî Rebbê Alemê dema ku ew qiyamet hat, ew qiya roja qiyametê hat, em bêjin haya we jê namîne. Çunkî kesî ku vê qiyametê bîne Rebbê Alemê tîne û haya kesekî jê namîne. Xwediyê qiyametê jî ew e. Dema ku Rebbê Alemê emrê rakirina qiyametê da, ew ê erd û asîman tev ew ê îtaata wî Rebbî bikin, ew ê qiyamet were meydanê. Efe min hazel hedîsî te'cebûn. Êdî ma hûn li vê Quranê dimînin şaş? Yanî çi bûye ji we? Hûn çima hûn ji vê kitaba hanekê hûn şaş dimînin? Hûn vê kitabê hûn qebûl nakin? Hûn hûn wevnekê wehya Rebbê alemê ye, ji we re hatiye, hîdayet e, rê nîşanî we dide. Yanî tu gumanek, şubhek di vê de tune, la raybe fîhî. Tu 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 guman û şubhe tê de hûn hê jî hûn jê şaş dimînin ku Rebbê alemê em bêjin ev kitaba hanekê ji we re şandiye. Wa tedhekûne we la tebkûn we entum samidûn. Hûn dikenin û nagrîn, haya we ji fikirina fikirandina Quranê nîne. Yanî hûn çima hûn hê dikenin hûn ser xwe bigirîn ev nekê yanî hê jî hûn na hûn na hûn nagirîn yanî ku qiyamet heye hesab heye û qiyamet nêz dibe û Rebbê alemê heyat hesabê vê heyatê ji we ji we bi ji we bipirse hê jî hûn sa dikenin kêfa we tê û ji te re bêjim yanî hîç ne xema we ye. Ka bêjin ew erdhej çêbû deprem Em bêjin Rebbê Alem wisa nimûneke biçûk nîşanê însana da. Çawa însan em bêjin yanî ketine heyretê û Rebbê Alem ew erdehanekê anî ser û bin kir. Ewan avayiyê ku em bêjin însana çê dikin ku kesek nikarê xirab bikê. Di navbera çend saniya de Rebbê Alem me tev em bêjin ser û bin kir. Ha Rebbê Alem bêje ew roja qiyamet ew ê were. Hê jî em bêjin kêfa we kêfa we ne îbret nastînin hûn ders nastînin. Lê bele qiyamet nêz dibe. Mana qiyamet nêz dibe çi ye? Yanî mirina we nêz dibe, hûn ê bimirin. Rebbê Alem ew ê heya hesabê vê heyatê ew ê ji we bipirse. Hûn hê jî heya we ji we tune ye. Hûn kêf û kêf û zewqa xwe de ne. Hûn hişê xwe nayînine serê xwe. Fescudû lîllahî we'budû. Di heydê ji Xwedê re herin sicûdê û îbadetê îbadetê wî bikin. Yanî êdî rabin, dev van tişta berdin. Yanî secdê bibine ji Rebbê alemê re, ebdîtiya wî bikin. Yanî biya Rebbê xwe bikin. Ji Rebbê xwe re serê xwe bitewînin. Gem û serê xwe nexin hevsarê, gem û hevsarê xwe nexin destê însan nedî. Bidine destê Rebbê alemê, îtaeta wî bikin, ebdîtiya xwe pêk bînin, serê xwe ji Rebbê xwe re bitewînin, biya Rebbê xwe bikin. Yanî yanî dema ku Rebbê we emrî we çi kir tê de nekevine guman pê pê re pê re pêk bîn. Rebbê we zemanê ku ji we re emrî we tiştekî kir bizanbin ji bo dinya we jî ji bo axireta we jî ez ji te re bêjim ev baş e. Yanî gunakê pêk bînin. Îdî malûm e secde înqiyad e yanî secde em bêjin îtaat e ku însan ji Rebbê xwe re îtaatê bike. Çi gotin? Hanî te dibir ayet bêje weqalû semî'na ve ata'na. Me bihîst û me îtaat kir ya Rebbî. Me me fêm kir ya Rebbî. Yanî emrê te lebbeyk Allahûmme lebbeyk dibêjine hecî. Ya Rebbî em di emrê te de ne ya Rebbî çi ji me re bêjê em em hazir in em amade ne ya Rebbî. Hema ku emrê te ser ser û ser çavê me ya Rebbî. Ha weşcudû lîllahî we'budû yanî em bêjin secdê bibin ji Xwedê re, evdîtiya wî bikin, îtaeta wî bikin. Yanî yanî evdîtî bi tenê ne li mêj e. Yanî evdîtî ku însan Rebbê xwe ji xwe re Reb bidêre, emrê wî pêk bîne, tiştê ku ew heyat û bernameya ku bernama heyatê ku Rebbê alemê ji însan re danî wê qebûl bike. Yanî îtaeta Rebbê alemê, îbadeta wî nake ev e. Tê em dibêjin li mêjê de jî xwe em dibêjine çi? Em dibêjine Îyyâke na'budu. Ya Rebbe ya Rebî ji te bi tenê ji te re ya Rebî ez evdîtiyê dikim ya Rebî. Ez serê xwe ji te re ditewînim ya Rebî. Ez serê xwe ji kesekî re natewînim ya Rebî. Ji te riya min riya te ye ya Rebî. Heyat û jiyana min de emrê emrê te em bêjin ê ê xwedî soz û xwedî emir tî ya Rebî. Yanî mana evdîtiyê ev e. Ya na em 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 bêjin em serê xwe ji Rebbê alemê bibine secdê, em rabin em rê nedî, şop nedî em bimeşînin. Ev neke ne hal ne halê Misliman e. Îro gelek însan hene dilmêjê de Misliman in, di mizgeftê de Misliman in, dema ji mizgeftê derkevin, dema li mêja we diqede, dirabin hevaltiya hevaltiya em bêjin dijminê Rebbê alemê dikin. Di riya wan dişopînin. Ev li mêj ne li mêj e. Ev neke ne ne li mêj e. Li mêj ew e ku însan çawa ku em bêjin serê xwe ji Rebbê alemê re ditewîne, dema derket jî ji qanûnê Rebbê alemê re bitewîne. Here serê xwe ji evda re bitewîne, qanûn û bernameyê wan neke ji xwe re bike qanûn û bername, ev neke ne îbadet e. Îdî meqsed ji îbadetê ev e. Îcar Rebbê alemê dibêje, ji min re evdîtiyê bikin, ji min re herine secdê, ha Rebbê alemê vê ji me dixwaze. Ji ber çi jî? Dibêje qiyamet nêz dibe, êdî bes in, dev ji vê kenê, dev ji vê leystikê berdin, aqilê xwe bibîne serê xwe, evdîtiya min bikin, da ku ji wê qiyametê jî hûn xelas bibin. Gelê temaşevanên hêja û guhdarên ezîz, em dîsa hatine dawiya bernameya xwe. Heta bernameyeke din bi hev re bin, bimîn di xweşiyê de emanetê Xweda bin. Em ji we hêviya dua dikin. Esselamu aleykum we rehmetullahi we berekatuh.